Silav bînerê hêja, bînerê Badînan, bînerê bernamê Stûna Miraz e. Eva min geştê xelekeke dî ji bernamê Stûna Miraz e ku bernamekî taybet bi êziya wê girêda ye. Bînerê hêja wek we diyar ku tevaya cîhan nihoye mijûlî vayrosê korona ye û ev vayrosa ku çendîn welatan vegirtiye û hejmareke mezin jî ji wan jik mixabinî ve ku hatine mirin ji ber wê vayrosê. Dîsan jî hejmareke mezin jî niho digirin têkilîne li her welatekî li vê cîhanê. Wek we diyar Êzidî jik beşek in ji vê cîhanê û Êzidî jik niha bi hejmareke mezin ji wan di nava kampa de jiyana xwe derbas dikin. Dîsan jik ew rênmayet êne derêxistin ji layê hikûmeta herêmê û wezareta sexlemiyê beşik em dê behs li ser wê çendê keyn. Dîsan jî ew rênmaya ka çawa têne kirin di nava kampa de. Aya ew karên pêtivî hatine kirine di nava kampa de da ku xelkê me jî bête parastin ji wî vayrosê kujek? Bo bitir pêzayîna li ser vî babetî niha jik me wekîlê Mîr ê Êzidiyan Mîr Herman Mîrze Beg kiriye mêvana ku bitir em gengeşê bikin li ser van babetan û bi taybet jik xelkê me awara di nava kampa de ka çawa jiyana xwe biparêzin ji vî vayrosê kujek. Mîr tu bi xêr hatî bo bernamê Sûna Miraze. Spas serkeftî bin hûn û wekî gotî bernamecê xwe spas kek Ekrem memnûn im. Mîr heka min ji wê pirsiyarê dest pê bikeyn. Diyar e ku ew vayrosa vayrosê korona vayrosekî kujeke û metirsîdar e li ser cîhanê hemû û êzdî jî bijîn ew tayekî ji wî cîhanê ye ku di nava kampa de jiyana xwe derbas dikin. Dîtina te ew rênmayet îro têne kirin ji aliyê hikûmetê wezareta sexlemiyê ve heta çi radeyî baş in ku îro ke xelkê me bête parastin? Destpêkê bi rastî daxwazê ji xelkê me dikeyn. Wekî gotî ev belayek ku mezin hatiye serê cîhanê hemûyê da û bi rastî ku hemû cîhan girtî em silametiyê bi wan kesanê nesax dixwazîn û ew kes wekî gotî kesê çûye ber dilovaniya Xwedê jî rehma Xwedê lê bidin. Rastî belayeke mezin e bo cîhanê hatiye kirin. Her kesekî nenasitin, sinûra nînin. Cîhan hemû wek yekê hesab diketin. Lê dete berêk daxwazê ku ji xelkê me dikim, xasan taybetî xelkê me yê aware, bi rastî heke nava wan de hate girtin dê mişkîleke mezin bo me peyda bibtin. Çengo miletê me ez hincîn bibînin di hemû êş û azarekê de hebitin, behra hera mezin bo miletê me ye. Me nevê di vê Wekî gotî vê belayê de dîsa bite bela serê miletê me û miletê me bi rastî bi xwe jî çendek e. Însan hemûyî pîroz e belê miletê me em tiştekî kêm ê me nava vê xelkê de. Bi rastî vê dixwe biparêzin nake. Xwe neparêzin dê tiştekî mezin rû detin. Vêca daxwazê ji wan dikim rênmayê di hikûmetê cêbecê bikin. Cihê xwe de bila bimînin. Kesanê di kovê destê wan ê Yê harîkariyê dirêj ketin bo xelkê destê wan î baş bitin. Çengo heke destê xwe dirêj neketin, xelkekî belingas me di nava kempê de hey. Bi rastî êş û azarê wan gelek in. Em dizanîn xelkê me xelkekî yê hejar e. Vê harîkariya yê ku du bikin da bi qarîn vê merhelê derbas bikeyn. Rênmaya cêbecê kin. Di nava êziya de tiştekî gelek yê tê te gotin hincî min dîtiye û me gudariyê kiriye dibêjin heder her û her. Bi rastî ev e ne ji xwe hatiye. Miletê me gelek pêgîriyê bi zanistê diketin, pêgîriyê bi waqi'ê ku çêt bitin biketin. Ne bila bi xurafata û tiştê ne rêk û pêkê wekî gotî gelek kesa gotîn bigirtin. Bi rastî vê rênmaya zanistî cêbecê bikin. Guhê xwe bidene wan rênmaya da bikarin xwe ji vê nexweşiyê parêzin. Belê Mîr, diyar e ku yek ji wan rênmayan ew şik bijîn hem paqijî ye û dîsan jî nebûna qerebalixekê çêbitin nav ber xelkê de dîsan jî hat qedexekirina hatinûçûnê. Diyar e pa kampajek dibêjîn kampajek çadirê bi çadirê ve yanî bi xîvetê bi xîvetê ve ew jî bite metirsiyek li ser wan. Îro ka tu wekû Mîrê Êzidiyan bijîn wekîlê Mîrê Êzidiyan çî axiftin te bi wan heye da ku bêne parastin? Rastî pêgîr in. Heta no xelkê me ametin ji hemû xelkekî dî pêgîrtir e. Xelkê me êzidî gelek gelekî pêgîr e çengo em ê dibînîn. Bi rastî îstîfzazê vê şolê nakene. Kiteke kêm wa hey ez daxwazê ji wan jî dikem bila vê îstîfzazê nekin çengo bi rastî xeter ye. Bi rastî ev dewletê ku herê pêşkeftî bi aliyê sihê wan ve ku îrokê nalin ji vê vê nexweşiyê. Heke ew jî li cihê xwe de bisekinin û pêgiriyê pê bikin gelek baş e. Û ez daxwazê ji van kesanê dî ji xaric jî sinûrê herêmê jî dikim bila hinde îhraca me nekin û ku ji xêrcî bila li cihê xwe bisekinin bila ew tinê bitin bila xelkê xwe xirê tûş neketin. Bila bête Yani bila parastin. 14 roja mesela di garantiyê de bitin çêtir e bêtin ew xêzana xwe cinyaret xwe miletê xwe xirê tûşî wê vayrosê biketin. Vê rastî vê pêgiriyê pê biketin. Heke ji wî cihê xwe bilivitin û ku bête di nava xelkê de Xwedê neketin li wî kesî bit ew kese ji bo me muhîm e bes belê milet kamil ji kesekî muhîmtir e tu bi rastî selfêt elaqatê komelatî di nav xelkê me de gelek zav in rastî vê daweta hêt sekinandîn destê wan it xweş wekî gotî tazî jî miriyet me hemû jî pîroz in vêt em rêzê li xwe bigirîn bila bi şiklekî hedarî ku veşêrin ne bi wê xebsê wê ewê heke Kefte nava xelkê de dê karesatê mezin çêbin. Bele Mîr, bêjin îroka daxwazê te çîne ji hikûmetê ku îroka de bitir ew xelkê me yê parastî bitir nava kampa de çî biket bo wan ya baş e? Daxwaza min ji hikûmetê bi rastî bitir ku teqîma. Hikûmeta wezareta sexlemiyê na. Daxwaza min ji hikûmetê hemûyê bêyî bêyî ferq û cudayî ku daxwazê ji wan dikim ku hanayê bibin bo xelkê me. Xelkê me bi rastî Sitar nîne yani nava kampa de sitar nîne bi rastî nêzîkbûneke nêzîke hey heke gir dê karî sate got heke negir jî îşallah wekî gotî dêne parastin çengû vêt xelkê me xwe biparêzitin nehêlt yek kes bête nav wan de çiya te manî bin çiyê çu kes vê fetrê nehêlt bête nav wan de cêwanî girtiye bi tişxira jî emin kiriye heke wan bivêtin ne ez bim û ne xêrî me bi çu kes nehêlit derbazî kem bê bitin xwe Ciyatê zêtirî sihê kesî dî bila derbas nebitin da bêne parastin. Heke ciyatê dî û her ciyatek bi xwe derbas bû ku ev ev filan e û ev filan e dê geh te karesatê. Bi rastî xwe kurê wan jî bitin van roja vê dergehî bigirin û bi aneya Xwedê tiştekî wisa çênabe tu xwe biparêzin. Belê te behs kir Mîr ku bêjin peywendiyê civakî anku elaqatê îctîmaî di nav me bêjin miletê Kurd de bi giştî heye Nav me yê ziyada şik yanî tiştekî gelekî pîroz e yanî bi rastî. Îro ket tu nabînî heke ew elaqat ne çekê bêne kêmkirin yanî ku heke xwe cînyaretê ku du sere danayê ku du nekin di van ew demê ku hikûmeta herêmê danayî bo qedexekirinê an wezareta sexlemiyê danayî ku ew jî bête qedexekirin an ku çekê jêk ve bin çêtir e. Heke tu bêyî tu mutabiê bikî ku her însanekî kesanê di xwe nêzîk xweş divêt. Heke te kesê xwe xweş bivêtin tu dê wî parêzî. Weke te xwe jî xweş bivê dî xwe parêzî. Çengo were tu li ber çavê te ke Xwedê neketin tu derkeftî. Piçûkê nava malê de zarok ku çû zembê wî nîne. Tu dê yî hilgirî û tu dê xwe rastî xwe xwe nêzîkî kesanê pîrozî ku yanê kesanê nêzîkî te yê ku te bivêtin jî xwe nêzîk neke. Deyka te te divê deyka te pê bête girtin. Na te nevêtin zaroyê te bête girtin, cînarê te, dostê te, xelkê te vê tu vê biparêzî. Heke te neparast Ew te naparêzitin, çengu kesî nenasitin, ne şiklekî, ne reşî dinasin, ne spî dinasitin, ne dîna dinasitin, hemû kesekî dê ji berekî ve giritin, heke te xwe neparast. Belê, diyar e Êzdiya ji wekû tevaya miletê dî bêjin, eynê dî ku Pirizgeha Laliş hatin can lê qedexe kirin. Ev biryara çawa we da hingî? Bi rastî biryareke ciyê xwe de ye. Çengu Peristegeha Laliş yekem ciyê Êzidiya ye ku yê pîroz e. Rêjeke mezin a xelkê ne beşê Êzidiya ji hemû miletê dî jî Qesta wê dikirin. Belê heke em mesafeke me ziyad bêjtin miriyê tevayî miriye ne miriye. Hemû cî digirtîne. Çi ji ciyê xweşiyê bigire, çi ji ciyê dînî bigire, ji hemû ayîneyê mesîhiya bigire, ji ciyê îslametê bigire, têzdiya jî wekî gotî tevayî wan bit. Gelek tiştekî ciwan e û destxweşî li hikûmetê dikeyn û li van biryarê tiwanê ciyê xwe de ku bi rastî. Yani êziya ew biryara çawa dît? Xelkê êzî gel ilmî ye. Li gel rêzgirtina rênmayê ku bo hemû xelkekî bête sepandin gelek kêf keyfa xelkê êzî gelek bo ratêtin. Belê mîr em nihoyê bijîn li Beedrê li bijîn cihê wargehên mîrê êzî ye li Hêrkejik. Me bihîst ku weşik rabî taybet cenabê te ku rabûyî bi reşandina Beedrê dermanê dijî vayrosê korona. Ew dermana çawa çêkir û ayê harîkariya sexlemî an muwasefat sexlemî tê de? Fîteneriya qesrokê bi rastî harîkariya me gelek li gel nehiyê û gel ciyatê diyet hikûmî ku bi rastî dewrê wanî baş bû. Ew jî harîkar bû, xelkê me jî harîkar bû. Gelek xwe bexşê kişt wan ez jî bûm û gelekî dîl gel me bi rastî şiklekî ku me ew kir. Bi rastî inşallah dê berdewam bî jî. Vê harîkariya xelkê xwe bikin. Bi rastî vê tem pêşeng bîn. Însanê xwe di nava xelkê xwe de bîn divê xizmetkarê wan bitin. Çend weke tu xizmet xizmeta wan nekey sibê ew xelkê te ji dest da dê kî xizmeta te ketin. Vê tu ewil xizmetê bikey heta xelkê karit xizmeta te biketin. Xelkê me jî bo me gelek e. Muhîmtir e ji me jî. Yani bes bijîn ew Beedr were şand em cekî dî hûn dê berdewam Min min bere ku kempê jî ku kempa Beedrê jî hin cî destê me bi çi çend ku îro ke me nevêtin sinûra derbas kîn. Rastî rênmayet hikûmetê ku me cêbecê kirîn. Tu îtîsala te tu niqerî ku tiştekî bikey bes ev ciyatê ku tu qarîn bigehînê destê me bigehtê û rênmayet hikûmetê da bitin me divêtin em wan tişta cêbecê bikeyn. Belê ji bilî rênmayên hikûmetê hûn wekû malê mîr e. Yanî diyar e ku her ayînekî hindek rênmayê daneyîn bo miletê xwe da ku bête parastin. Hûn wekû bêjîn mîrê di Êzidiya. We çi axiftin heye bo xelkê we ew ê di nava kampa de û deverê di Êzidiya bi taybetî bi giştî jî bînin. Wekî gotî bo me hemû deverê tê Êzidiya ku bi rastî ez daxwazê bare bitiş wî xelkê me yê Ewropa dikem. Bi rastî heta no baş e, hudûd jî ku wê hatîne girtin. Heke nehatin heke vebûn jî bi rastî bila vê fetrê hatin û çûn nebitin nava me de. Vê demê ku du parêzî neve yek. Ya duwê jî tiştekî selfeke girêdayî ilmî ve ye ku çû rên me awe ku tu daxwazî ji xelkê bikî xelk xwe biparêzitin. Ke ku em bi wan çi bikeyn bi rastî vê daxwazê ku ji xwe dikem û ji hemûyê dî jî bikeyn. Yani ev kesanê di me di belingas li gel van de menezematê di xêrî wan em qarîn meanatê wan çekê kêm keyn barê wan sivik keyn. Belê mîr diyar e şek li alî torê komalatê Facebook jî gelek cara tirane bi vî veyrosî tê te kirin yanî ji alî hindek xelka ve yanî dê hol xelkê kin ku ew metirsiya çekê hey ew metirsî ew kin elesas wekî tiştekî bijîn persîveka wekû înfluenza adî ye yanî yanî Çi axiftin van heye ku îro ka ewan hindek axiftina yan jî hindek tişta dê belav bikin dûr ji rastiyê? Du du tiştê teyîn. Ne ku mirov gelek bi mezinî jî digire di xelkek bigehte qeleqê û xelkek bi wî şiklî lê bêtin ku dirûnê wî têk biçitin û ku bêjit ev tişta hema difiritin û gel baytê na ne wisa ye jî lemse ye ku ev yek. Û ya duwê jî çênabitin îstîfzazê jî tu pê bikey bi rastî. Dewletê tu mezin tu yê dibînî wa girtî bûyne bûye karesat wê wezîrê siha îtalî ki dewleta duwê ser astê cîhanê bi aliyê sihê ve te te rondikê tu yê dîtbane ku te reîsê Brîtanya dîtba got dê kesanê ezîz ji xwe ji dest biden bi rastî ne şolekî kiçkok e û çend ku ev însana ev reîsne ne perş nixwe Axiftineke şare'ê diketin. Sedêt misteşare heye gotî vê bike dibêjte xelkê xwe yanû tiştekî mezin e îstîfzazê pê nekin. Belê mîrek em bêjin ser kampê beşek yanî em bîn yanî hat nû çon di nava kampa de niho heye yanî ji aliyê pirompêla ve yan jî ew jî hatiye girtine hemû. Na na ke hat nû çon nîne û wesîvî dikem jî ji hikûmetê jî ji xelkê me jî. Çi bi çi şerêyekê bitin mecalî nedem bes halatê taybet hebin ew halatê taybet tiştekî yani li hemû ciyanê halatê tar ew ê tên ku bi rastî vê rê bidenê min gotinî halêt wîladê ne celta ne şolê ti merezê nexweşê tên gelek kes rastî daxwazê ji hikûmetê dikem îsafa bi wan hazir kin çend ku çû cî sihî nînin ku biqaretin yani wekî saxlemiya wekî nexweşxana wan bigehîn tê bi rastî vê ciyek hebitin da biqaretin Îlaca xwe jî bikin. Yani ne bes korona ye gelek nesaxiyê dî jî xelkê hey wekî gotî xelkê şêrpence wa hey, xelkê sukerî wa hey, zixt û ew ê teyn gelek halatê dî yê teyn xelk nexweş dibitin. Bi rastî vê hikûmet çavê wê li vê bitin ew bi rastî jimara 122 jî vê dibê tekarînan û vê hikûmet jî harîkar bite biqaritin van kesa yekser bigehîn te ciyê Nexweşxanê ku wan bivêtin. Mîr, daxwaza te çi ne ji wan kesan ku ew dewlemend ew ê dibêjin çikê zengîn bîn halê wan ku yanî bi rastî rêya hebin û ço jî hatiye qedexekirin yanî gelek kesanê hejar mêr heyîn kampa de yanî îro çî bête kirin bi wan ê baş e. Ez hêvî dikim ji dewlemendê me heke bivên karekî bikin destê xwe bidene yek û du. Şeklekî dûr ji hemû cihetekî ve dûr ji wekû însaniyet wekû însaniyet şeklekî rêk û pêk bila bi xwe wekû rêkxirawekê çêkin ji kesanê timêt Ewropa ji hemû ciya bi şeklekî rêk û pêk. Heke tiştekî bikin jî da bigehte destê xelkekî ne bite metha çu kesî. Çengo însanê xêrê bike meth ne bo wî ye, meth bo navbeyna wî Xwedê ye. Vêtin vî erdî ew wî biketin xelk jê razî bitin ne ew nefsa xwe diyar ketin ser xelkê bila tiştekî biketin bila kes pê nehesîye jî gelek baştir e. Belê mêr diyar e êzî jî gelek tûşî gelek fermana û cînosayda bûyîn û yanî êşek giran e bêjin bi serê wan de hatîn ya dima êşek karesata em bêjin cînosayda Şingalê 38 ku bêjin gelek te'd û zilm û ew wan keftin û ewan jî gelek te'b dîtin heta geştine Herêma Kurdistanê de îro ke nê pêtivî ye ku ew ê bînine bîra xwe da ku îro ke di malê xwe de rûnên û xwe ji vê vayrosê dûr kin yanî. Bi rastî ez destxweşiyê dizanî li van grûpa tê tewî dikem yê tê zidya. Gelek grûpê tên nav wan de. Yani bi rastî bi şiklekî ciwan çi bi aliyê temthîlê ve bi çi bi aliyê îrşadata bi çi geriyanê bitin tiştekî baş ê kirî xelkê me yê sekinandî. Bi rastî karesat eve ne wekî karesata diye. Ez dibêjim bo tehemulê û sebrê yanî gelek tehemul û sebra kirî. Ya dî ne bi destê me bû ku zilmek li me hate kirin, xelkekî destdirêjî ser me kir, te'da hemû tiştê me helal kir bi xwe. Bes îro na, îro ve tiştekî nikekî gotî tiştekî îlahî ye bi aliyê zanistê wan ve ye, bila em ji hemû mileta zanistîtir bîn, waqi'îtir bîn, bi rastî dînê me jî dînekî waqi'î ye, min nevêtin bişine aliyê tiştê xurafata wan û ew da tûşî karesatê nebin. Belê Mîr, demê me ji demê kata peyva te dimahiyê çi ye bo miletê me êzî bi giştî û bi taybet em ê di nav kampa de? Ez wekî gotî ez daxwaza silametiyê bo hemû we dikim. Înşellah ev belaya ser cîhanê hemûyê de jî boritin û ser miletê me jî bi taybetî û înşellah çu kesê miletê me tûş nebitin û miletê Kurdistanê her ji Zaxoyê bigire heta Helebça yek însan jî tûş nebitin û înşellah bi çavdêriya Xwedê de bin hemû û parastin Wekî gotî summa parastin, summa parastin xwe xwe biparêzin gelek baş e. Belê spas bo wekîlê Mîrê Êzîdiyan Mîr Herman Mîrza Beg ku tu îro mêvanê bernameyê Stûna Miraza bûyî û ew bi şirovekirina li ser bijîn hevharîkarî an ku şirovekirin li ser kampê Mayê Êzîdiya û gelek spas bo te tu mêvan bû îro. Spas pîrê min Berêzê. Belê bînerê hêja wek ku diyar ku ew rênmayê derdikevin ji layê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Wezareta Sexlemiyê ve ku ew rênmayêne bo mefayê ji xelkê pê bigirit. Dîsa jî em hêvîdar in ji ku teve miletê me taybet jî di nava kampa de ku ew rênmayê têne diyarkirin bo wan ku pêgiriyê bê bikin da ku bêne parastin ji vayrosê koronayê. Belku Xwedê neketin, Xwedê neketin heke yek Halet di nava kampekê de çêbitin, ew kampa bi temamî di haleta belavkirin û dê karesateke hera mezin jî bi wan çêbitin. Lewra em dibêjin daxwazê ji wan dikin ku ew rênmeyê derdikevin ji aliyê hikûmetê û Wezareta Sexlemî pêgiriyê pê bikin. Her bimînin sax û silamet û heta heleqeke dî, mêvanekî dî bin çavdêriya Xwedê bin.